Mucîze, keramet û sihir. Ev sê tiştê xarîqulade ne. Ferqa wa jev çi ye? Mucîze, keramet û sihir. Sê tiştê xarîqulade. Mana xarîqulade çi ye xarîqulade? Yanî ziddê adetê ye. Yanî di adetê de, di nav adeta mil insana de, di dinyayê de ew tişt nebûye adet, êdî ev ji adet derketiye. Weke niha di vê qedehê de, di nava vê qedehê de çêdibe ku ana ez bê bila tiştek derkeve. Di nava vir de bila golik derkeve, golik. Golike çêleka, bila kehrek jê derkeve. Ya mimkun e ku ana ev hesin Kehrikê, golikê, çîçikê çêkê ne mimkun e. Lê di nava hêkê de çîçik çêdibe. Ne wilo. Lê di nava vê qedehê de çîçik çênabe. Golik, kehrik, berxik çênabe. Adetê de tiştekî wilo nîne. Îdî yê ku vê adetê qul bike çi heye? Tiştan ku adetê qul bikin. Xarîqul ada yanî adetê qul dike. Di adetê de tiştekî wilo nîne. Lê belê derketiye, adet derbas kiriye. Mucîze heye, keramet hene û sihir hene. Ferqa mucîze û kerameta û sihrê çi ye? Em vê nake, em ê înşallah bidine fêmkirin. Mucîze jî em mucîze ê pêxemberan e. Keramet ê weliyê Xuda ye, weliya ye û sihir ê kafira ye û neqenca ye û nebaşa ye. Ferqa wan mê bêjin. Heçî mucîze ya ew tiştê ku xarîqul ade bê li ser destê pêxemberekî yan li ser destê resûlekî Xwedê Teala çê dike, çê dibe ji bo ku pêxembertiya wî û resûltiya wî Tesdîq bike, rast bidêrê. Yekê bê ez pêxember im, ez Resûlê Xuda me, ez pêxemberê Xuda me, ez nebiyê Xudê me. Ê deka ji bo ku em ji te bawer bikin ku tu Resûlê Xudê yî, ka na xwe tiştekî ji adetê der, tiştekî ku di adetê de nîne, bêne ber çavê me ji me re çêbike de ku em bawer bikin ku tu pêxember î. Êdî. Tiştekî xarîqulada yanî ji adetê der nikarê derxê. Bê Xwedê çi mucîze daye wî ew a. Mesela Hezretî Îsa Xwe Teala çi mucîze dabûnê da? Îsa pêxemberê Xweda yê kor yê ku ji zikmakî ve kor bûn bi izna Xwedê wan bi çav dikir. Yê ku ker bûn, lal bûn bi izna Xwedê bi ziman dikir, guhê wa hes dikir. Yê ku kulek bûn, seqet bûn bi izna Xwedê ew kulektî, ew seqetîtî ji wa diçû. Mirî bi izna Xwedê sax dikir. Yanî diçû nav tirba, digot hûn kê dixwazin, digot xelkê digot ha vî miriyê me, bav û kalê me yê ku 100 sal berê miriya, ka ha vî kalê me sax bika. Bi izna Xwedê Digot qum bi îznîllahî, bi izna Xwedê rabe, rabe ser xwe sax be sax dibû. Mizina. Ji şeklê heriyê çiwîk, ji heriyê şeklê çiwîka çêdikir û pif dikiriyê de bi izna Xwedê rih diketiyê de û difiriyan diçû. Hezretî Îsa digot we li mala xwe filan filan tişt we hilandiye. Hûn ê siba filan filan xwarinê hûn ê bixwin. Mesela kes nizanê wê siba çi xwarinê bixwe. Mesela ev mucîzeyê wilo tiştê ku di adet de kes nizanê, kes nikarê bike, Xwedê Teala li ser destê pêxemberê xwe yê Îsa pêxember da kirin. Mesela mucîze ye. Lewra dawa pêxembertiyê dike, dawa xelkê dike bal dînê xwe dava, dibê ez pêxemberê Xwedê me, ez Resûlê Xwedê me, ê heta ku em ji te bawer bikin ku tu Resûl î, ê kana xwe mucîzeke ku kes nikarê bike, xarîqul adeyekê şanî me bike ku em ji te bawer bikin. Gava mucîze pê re nebe naxwe her kesê bê ez pêxember im. Ê em ê pêxemberê rast û yê vir virek em ê çilo jê min nas bikin? Ew ê virek nikarê xarîqul adekê derxê. Lê ew ê ku rast bê wê xarîqul adekê şanî me bike. Mesela Salih pêxember Xwedê Teala devehek ji latê derxist, qewmê wî xwest got, Heke bira tu pêxember î ka ji vê latê, ji vê tehtê, ji vî kevirî devehekê bila Rebbê te ji me re derxê. Dua kir Xwedê Teala devehek ji wa re derxist. Mûsa pêxember mucîza wî çi bû? Kopalê xwe tavêt dibû mar. Destê xwe dikire bin çengê xwe de derdixist. şewq dida, spî dibû. Behr kopanê xwe li behrê da, Xwedê Teala behr ji wan re qelişand. Ê û gelek mucîzatê dî. Neh mucîze Xwedê Teala dabûne Hezretî Hezretî Mûsa.